Dem baş rewşa dawî em ji te godar bikin kerem kin. Bele şev baş ji bo we ji bo hemû temaşevanan wekû hûn niha dîmenan de jî dibînin li vê derê ku gelê bajarê Kobanê her wiha welatiyên Efrînê ku yê ku li Kobanê dîbinin piştî ku li taxa Şêx Meqsûd li Helebê ku li dijî dorpêçkirin û girtina riyên Şêx Meqsûd ku li dijî vê biryarê xwepêşandan dan û êrîşên em bêjin yê hêzên ewlehiya hundirîn yê hikûmeta êrîşî ser van xwepêşandanan kirin ku encamê birîndar hebûn êrîşî xwe li ser de pêk anîn ku niha li bajarê Bajarê Kobanê ku piştgiriya xwe ji bo welatiyên taxa Şêx Meqsûd didin diyarkirin ku bi slogana Bijî berxwedana Şêx Meqsûd ku em heya kêliya dawê jî piştgiriya wan dikin em qebûl nakin ku êrişên bi vî rengî kiryarên bi vî rengî ser gelê me de pêk were. Yanî niha kombûnekî girseyî li vê derê çêbûye ku gelê Kobanê, gelê Efrînê bi hev re li vê derê xwepêşandan dikin ku dijî van êrîşên ku ser taxa Şêx Meqsûd û gelê wê de pêk tê. Niha ez dixwazim helwestekê bi we re parve bikim ku yek ji welatiyên Efrînê li kêlek me amade ye kerem bike vê derê. Yanî niha daketine qadên bajarê Kobanê. Helwesta we çi ye li hemberî va êrîşên ku ser taxa Şêx Meqsûd li Helebê pêk tên ku niha birîndar jî hene ku êrîşî gelê wê derê dikin û her wiha plana ku xwestin riyên têkin dorpêçe wî gelî di zehmetê re derbas bikin. Helwesta we, mesaja we niha li vê derê ya hûn didin çi ye? Helwesta me li vê derê li qada jina azad li Kobanê em miletê Efrîn û ê Kobanê kom bûye. Em va tiştî şermezar dikin û lane dikin ji hêlê dewleta Sûriyê a muweqet tê meşandine. Em dengê xwe dişînin ji Heyet Umam Mutehîdê re, ji Quwet Tehaluf Duwelî re, ji Qesedê re, ji hemû însanê bi navê însanetiyê deng dike. Em dibên va cerîmê li hundirî taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê li Helebê çêbûye ne karekî mirovahiyê ye. Li dijî mirovahiyê ye. Însanekî demê bi dewlet û demokrasiyetê bifikire vê karê cerîma nake ye. Miletkî me sîvîl di hundirî taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê de ne. Du roj ne sê roj ne dûrpêç dikine. Dixwazin her tişkî li serî vê gelî bikine. Lê hema berxwedaniya gelê me li her derekê, çi li Kobaniyê dibê, çi li hundirê taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê dibê, çi li hemû bajarê Rojhilat, Rojavayê Kurdistanê û li hemî Kurdistanê jî em piştgiriyê gelê xwe ne, em ê ber xwe bidin, em ê ber xwe bidin û em lane dikin va siyaseta a dewleta hikûmetê Sûriyê a muweqet. Dûrî demokrasiyetê ye. Em jî dibên berxwedan jiyan e. Em û Qesedê gel yek in, em ê ji tola va însana hilînin, em jî hazir ne, em kanibin destekê miletê xwe din Şêx Mesûd û Eşrefiyê, em hirû sahê xwe bernadin, saha jina azad li Kobanê heya demekê em ê ber xwe bidin bi şev rû, em ê li ser piya û ser linga bin, ge em kanibin piştgirê gelê xwe bikin û em hazir ne, di ey lehzayê de em hazir ne gelê xwe va biparêzin. Belê gelek spas ji bo ku te helwesta xwe me û temaşevanan re parve kir. Belê wekû we mesaja de jî gudarî kir îro heta vê kêliyê jî gel diherike qada jina azad ji bo piştgiriya xwe ji bo gelê Şêx Meqsûd yê ku niha li hemberî kiryarên hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê ku li hemberî wa kiryan li ber xwe didin li dijî van kiryarên ku dixwazin xelkê wê derê di koçberiyakê de bibirine dorpêçê kin. Rê li ser bigirin piştî ku xwepêşandan dan jî ku ev êrîş ser wan. Ez dixwazim niha helwestekî dayikekê jî bi we re parve bikim ku ew jî welatiyên bajarê Efrînê dagirkiriye. Ya dê wina hatine li vê derê helwesta we çi ye, mesaja we çi ye, hûn dixwazin çi bêjin ji bo gelê Gunad Şêx Meqsûdê de berxwe didin? Bi rastî dibên. Rojava bi giştî heqa sed şer kêle bi kêle rojane zarokê wan bi xwe tê kuştin, zarokê wan tên kuştin, rojane koçberê em wek miletê Efrînê em ji Helebê koçberê Efrînê bîn, koçberê Şehba bîn, em naka jî li Cizîrê ne, em wek li Kobaniyê bi rastî em dibînin rojane milet tê kuştin. Heqa sed dinya bi giştî li me dinirê Me temaşe dikê yek tiştekî nake. Bes em dixwazin ji miletê Kurd bi giştî çar parçe Kurdistanê de belekî rabin ser piya, em dibên hêdî bes e. Ya em giştî bi hev re bimirin ya em giştî bi hevdi re. Em ê jiyanekî azad û jiyanekî bi rûmet em ê jiyan bikin. Em timî dibên em ê bi destê xwe bikin. Ne bi destê kesî. Dijmin ji me re tiştekî nake. Miletê Şêx Mesûd miletê me yê Efrînê, xwîşkê û birayê me ne bi giştî ne. Derkevin em li pişt we ne. Gil vir were xwestin li Kobanê û li Tebqa û li Reqa û li Dêrizorê û li Hesekê û çar parçe Kurdistanê li ser piyê bila bisekinin. Ya hirû mandine ya mirine û em dibin azadî, azadî, azadî. Belê gelek spas ji bo te. Belê ev bûn mesajê dayikên Efrînî. Her wiha welatiyên Efrînê ku di bajarê Kobanê de niha jiyan dikin ku gelê Kobanê û gelê Efrînê bi hev re li vê derê dengê xwe bilind dikin piştgiriya xwe ku niha Şêx Meqsûd li Helebê tê kirin û her wiha nerazîbûna xwe li hemberî va kiryarên ku dijî gelê Şêx Meqsûd li bajarê Helebê ku pêk tê didin nîşandan. Baş baş em spasiya te dikin nûçegiyanê me Mihemed Mistefa. Qewet bi ji te re.